Li bajarê Bristol ya wîlayeta Tennessee hestên xelkê bilind in ji ber qedexekirina neştergeriya jiberbirina zarokan û xizmetguzariyên jiberbirinê wê li nêzîk ve bêne qedexekirin. Em hin nerazîbûnê dernabirîn, hindî me divêt xizmeta wan bikîn. Em bizav dikîn xwe bigihînîne wan da ku bizanin bijarên din jî hene bo ew karê li ber e bikin. Li aliyê din alîgirên jiberbirinê tunêlek ji perdeyan çêkirîne da ku nihêniyên nexweşan biparêzin lê ew naxwazin nerînên xwe parve bikin. Berdestk û harîkara doxtorî Olivia li bajarê Bristol dibêjit, Klînîka wê du jin bi çavên girî ve hinartine malê ji ber ku dema jiberbirinê bi ser ve çûbû. Şeş hefte nêzîktirin dem e ku tu dikarî bi sonerê lêdana dilê zarokekî di rehmê de bibînî. Lê niha li wîlayeta Tennessee heke em cûreya livîneke yan jî lêdana dil bibînin, em nikarin ji ber xwe birinê bikin. Ji ber vê yekê divê em nexweşên xwe yên wiha bişînin cihên din. Li cihekî din dikare nêzîk be ji ber ku bajarê Bristol cihekî nemaze ye. Cadda State Street di navenda bajarî de derbas dibit ku Bristola Tennessee ji Bristola Virginia cuda dikit. Ew jî bi wê ramanê ye ku jiberbirin li kolana aliyê Tennessee ne yasayî ye lê li kolana aliyê Virginia yasayî ye. Vê yekê jî derfetek da dixtorekê ku klînîkek jiberbirinê li aliyê Bristola Virginia vekir. Malperek bi navê GoFundMe zêdetirî 100,000 dolaran kom kirîne bo harîkariya darayî ya vê klînîkê. Lê ev cihe ji bo xwepêşanderên dijî jiberbirinê rêk nakevit û bo Emmett Russell baş nebûye ku pişta xaniyê wî dikevit pêşiya avahiyê klînîkê. I see that building. My belief is, is that you should not kill a baby, so. Bi baweriya min nabe tu zarokekî sava bikujî. Ev e hestê min e û ez piştrast im, ez hez nakim ev klînîke li tenişta mala min bit. Star Inns ku hunermendek mîkyacê ye dibêjit berî kêmtir ji salekê wê zarokek ji ber xwe bir û niha eger wê bivê careke din dugiyan bit ev bijare nabitin. Min ê nikariba ku ev zarok ji ber xwe bibim û divê min ev zarok bianiya dinê. Min ti çare nedima. Mafê min ê hilbijartinê wê tune ba. Ji ber vê yekê tenê bijara min ev bû ku ez xwe bikujim û ez da vê yekê bikim. Heta ku biryara qedexekirina zarok jiberbirinê li Tennessee bi temamî bikeve biwarê cêbecêkirinê, dixtorê vê klînîkê dibêjit wê klînîka xwe dabixit û hemî xizmetguzariyên pizişkî yên jinan jî rawestînin. Ew niha 74 salî ye û dibêjit ew ji vê kêşvekêşê bêzar bûye. Raporta Caroline Presutti, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.